Guhertinên mezin ser astê herêmê bi giştî ser astê dinyayê jî çêdibe. Tebîî ev e berpirsyariyetiyekî mezin dixete ser milê her kesekî. Serî de rayedarên hizb û aliyên siyasî çawa bikarin vî qonaxê de wisa yekêtiya xwe çêbikin. Çunke bi rastî pêwîstiyê me piştgîrî hevdu heye. Taybet ez carekî din dibêjim rast e astê Bakurê Kurdistanê bangewaziyekê heye. Derfetekê heye ji bo çareserî aştî, lê nabît em Bakurê Kurdistanê bi tenê bihêlîn. Wek Kurd, erk û berpirsyariyetiyê me hemû ye, her çar aliyê Kurdistanê, Kurdên me yên diyaspora û her cihekî de bi hemû hêza xwe, yê siyasî, yê diplomasî em piştgîrî bideyn vê pêvajo, pêvajo serxîn. Çunke me got, tenê peyamekî de ewqas bandor li ser dinyayê kir. Eger ev pêvajo berevpêş biçe û serkeve wê çawa bandor bike? Em dibêjin bibîne hêzekê û piştgîrî li doza gelê me li Rojavayê Kurdistanê bikeyn, di heman demê de ji bo Rojava jî ji bo Bakurê Kurdistanê jî prosek heye em bikarîn vî prose ser bixeyn.